Baş bi van êrişê dewleta Tirk serî de em xêrhatina we dikin Meclisa Guhbel de. Ez hevserokê Meclisa Guhbel me Semer Perso me. Yanî îro em bêhnin yanî qedereka gerîla hate şehîdkirin. Eva 20 roj in yanî miletê me Rojava dirêsê malke sekiniye ne laşê wan den. Îro yanî çayê Kurdistanê lê başûr hemî ser gerîla yanî îro yanî topê têne berdan jî hemî topê kimyawî têne berdan. Çekê têne berdan hemî çekê kimyawî têne berdan. Îro yanî zerar dike li miletê Kurdistan giştî. Na em bêjin başûrê Kurdistan başûr de giştî tatîrika mezin ser heye. Ji xwe vî milî de lê nêrin hikûmeta Iraqê bêdeng e piştgiriyê tê dewleta Tirk dike. Ji xwe hikûmeta Herêma Kurdistan ew bêguman ew ew piştgiriyê dewleta Tirk e van çekê kimyawî ser serê gerîla de direşînî dema direşînî pê jî bikevin ji xwe ew vî fikrî nakin yanî heta bi nebatê wan heta bi heywanê wan heta bi bên zarokê wan Heta pîrê wan, heta kalê wan ev çekê kimyawî zerar gihînitê her însankî. Dema haka hikûmeta Herêma Kurdistan em bêjin mecal ew mecal neda hikûmeta Tirk nikarî erdê erdê Iraqê de li başûrê Iraqê de bên van çekê kimyawî bi kar bînê miherem dewlî yanî yanî em lê nêrin Umum Mutehîda, Meclis el Am Her dinya bêdeng e kêşa Tirkiya yanî vî karî himî dike bêdeng e. Yanî em binêrin Helepça binêrin heta roja îro Helepça zaroka Helepça çend hemî hî mered mereda kimyawiya zemanê behd reşandî lê hî tatîrê lê dike hî zarokê wan dema derdikevin teşwîş derdikevin şelel derdikevin hinî jê bê dest derdikevin hinî jê bê ling derdikevin teşwîş derdikevê Ma 5000 însan yanî li xilala saetekê de pênc însan 5000 însan demiran hemî şewitan. Îro bi rehetî milikê rehet de Tirkiye derbazî tarê wê derbaz diben yanî topbaran dike tu çekê Muharrem Dewliye li menatiqê başûr seranserî seranserî başûr de Em lê nêrin hikûmeta Iraqê, hikûmeta Başûr bêdeng e. Yanî deng ji xwe dernayxê. Xwedê em niha dibêjin yanî mil de vî milî de min ji we re cara tişî got em lê nêrin vî milî de her însanekî dinyayê de tiştek dêst de hebe weka bêjin Mutehîda weka Meclis el Em weka Amerîka yanî hemû piştgirî vî tiştî dikene. Îro li Rojava jî vî tiştî hemî bi kar tînê te. Yanî Rojava zarokê Rojava haka te ser televîzyona dîtin zarokê Rojava kamil şewitî bûn. Ew ne silaheka adî ye wî çewitînê de. Ew ne çekeka adî ye wî ew çekeka kimyawî ye wî zarokê çewitînê. Ew wî pîrî çewitînê, wî kalî çewitînê. Haka te niha lê binêrî Rojava heta keşke Rojava nebatê Rojava çend hema hate xerakirin. Yani rojek tê em ê bêjin Rojava van çekê kimyawî bimeşînin erdê wan ziraetê neynê bi çi bieyîşê te. Yani milê de Tirkiye dibêje em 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 Rojavayê Kurdistan em em li gerîla diden. Ma gerîla Rojavayê Kurdistanê ji kî derê? Hemû zarokê hemû zarokê wî xelkê Sûrî ne, hemû zarokê Rojava ne, hemû Kurd in, Ereb in, Tirkman in, Siryan in, Aşûr in. Yani ma ma ev her mil de bêdeng e. Ma Rusya Rusya çekê çekê êdete Tirkiye ma sê pajê Rusya ya. Almanya em dibêjin serê Almanya sonde dixwin em dibêjin heke însanek hebê bieyşê ser rûyê erdê heke çû Almanya dikevête mirtehiyê nîvê van çekê kimyawî Almanya de tê. Almanya nîvan çekê piştgirê te here reîsî dinyayê de Almanya piştgirê te Tirkiye dike. Yani îro niha Rojava em lê nêrin li milê Rojava ew bawer dikin çekê kimyawî Rojava xelas kin Rojava çekê kimyawî xelas nabî. Kimyawî timî jî dibe Rojava xelas nabî. Heke Rojava xelas bû em bene Rojava. Em jî Rojava ne. Em jî milik milê Rojava ne. Dema dema 2014 îro lê nêrin Rojava xwîna xwe li ber me de da parê devê xwe dirê xist da me dayikê wan şîrê bedenê xwe da zarokê me îro em roj em jî Rojava ne. Dema li me Rojava qewimî em jî bene Rojava. Ev niha îro siyaseteka dê siyaseta xwe Başûrê Kurdistan ev siyaset xeyir e. Başûrê Kurdistan îro em bêjin siyasetê hingî dixeyirîn siyaseta Başûrê Kurdistan îro giştî ne siyaset ne destê wan de ye. Heke tu li Başûrê Kurdistan binêrî 18 qaîdî Tirkî tê de ne. 18 qaîdî Tirkî tê de ne. Îro Tirkiye Başûrê Kurdistanê bi rêve dibe de. Berbaş ê dûr jî zanibane. Yani niha me di kampa de jî berbaş zanibane dike tiştek çêbû. Dema dibêjin ferman Tirkiye dibêje ez çima Şingalê heke ferman Şingal ew der berî Şingal mistehdefa. Ew der berî Şingal xeteriyê de ya. Yani îro biryara wan na destê wan de ya. Ber nebêjin biryara me destê me de biryara wan destê Erdogan de ya. A Başûrê Kurdistan giştî destê Erdogan de ya. Niha îro wan şehîdê me derê Sêmalka ew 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 dayikê me hemin derê Sêmalka de gehayne ê ku ditirê û laşê di wan nadene tê ew biryar ne biryara a Herêma Kurdistanê ye ya bêjin a hikûmeta a Başûrê Kurdistanê ne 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 biryar biryar biryara Tirkî ye. Haka Erdogan bi vê sibê wê wê bidenê tê. Heke Erdogan bi xwe bi vê usuba bidenêtî yanî biryar di destê wan de nîne mucerred ebd ebd berî gotin ebd dikir ba însanekî şixulê weka weka xulam ew jî ba Erdogan yanî giştî ba Erdogan şixulin. Hena êrîşê te ser Rojavayê Kurdistanê jî em dîsa bîn ser Rojavayê Kurdistanê piştgirîtiya wî jî yek jî hikûmeta Başûr e. Heka ne yek jî pêş hikûmeta Başûr bû dema çekê kimyawî çayê Kurdistan giştî kar tanîn çekê kimyawî kar tanîn xwe bêdeng nedikin. Nedigot got min zarokê me ne jî nêv de ne. Gundên me ne te heme xera kirin. Bûstanên me te heme xera kirin, te darên me heme xera kirin. Yani dema xwe bêdeng dike biryar ne destê wî de. Îro biryar destê Erdogan de ye. Başûrê Kurdistan giştî destê Erdogan de ye. Niha bêjin milê milê Rojava biryar na destê wî de ye. Piştgirîtî hikûmeta Kurdistan piştgirîtî dike. Bêjê terorîst tê de, terorîst kî tê de? Ew ew terorîstê tê de, êk ji wan birayê min e tê de. Êk ji wan xwişka min e tê de. Em lê nerin yanî giştî wed'ê siyasî giştî û li Iraqê jî giştî têk çû. Heta sibe çi li Iraqê de çêbê nediyar e. Parleman rûnê nediyar e û parleman rûnanê nediyar e. Şerqê Iraqê de dest pê bike nediyar e. Îro niha Tirkiye wê firsetê digerihê şereke Iraqê de dest pê bike ew bi tir pêşdebûna xwe li Iraqê de çêbike ew erdê dest xwe bêxê. Yanî wezîr xariciyê wan digot ew ê rojê ser televîzyonê digot got em herim mandine got weke êkî mehrûm kirine min girtî tiştik van dewletê ecnebî nehişt gihête me zemanê Etmaniyê nehişt gihête me em derê xistin piştî qanûna Sayîspî ku pêk hatî got em derê xistin got şemal Iraq himê me bû got nefta wê hima me bû. Got Sûriye got menatiqê neft tê de got nefta me bû. Got em ji tişta hemî mehrûm kirine got tiştik neştenge me yanî çavî lê ya yanî vî milê Iraqê kamil bigirê. Dema girt keftê ew dernakevê. Ne wiha bi sehrî derkevê. Heke bi sed milyona şehîd daye jî dernakevê no baş. Bes hikûmeta Herêma Kurdistan jî ber baş zanibê ke Tirkiye rêyê xwe axa hewê de berdan axa Kurdistan de berdan Kurdistan nehlê êk şexsî Kurdî li axa Kurdistan de eyîşê. Ez bêjim ewa. Erdogan heke dema ser televîzyonê got got heke însanekî Kurd mal dinyayê de got heke ço merîx got lazim e min pêçine merîx. Ço merîx got lazim e min pêçine merîx got cihekî wî nîne. Yani dibêje ew dibêje cihê însanê Kurd li ser dinê nîne. Ne erdekî wî hîna ne cihekî wî ser dinê hîna lazim e neeyîşê. Ê dema hikûmeta Herêma Kurdistan tu dibênî dema vê peyvê dibêjê hemberî vê peyvê tu çi jê re dikî? Yani ez ber ez ber ez ber televîzyon dema Erdogan gotî got sê sala got sê sala ya du sala ya got sêya got ratibê ê çend ceşê Tirkî himî li ser Herêma Kurdistan min got Mesûd Barzanî himî da. Ê te ew ratibit da ji bo kuştina zarokê zarokê miletê Kurd. Te ew diravit da ji bo pîr û pîr û kala û û gênca û zarokê kiçik û keça û bo pê pê bi destê cêşê ev diravê ê diravê ê ê Herêma Kurdistan. Xelkê Kurdistan tête kuştin. Ber xelkê Kurdistan baş bizanî. Diravê xelkê Kurdistan xelkê Kurdistanî tête kuştin. Yani xelkê Kurdistan îro xas nêv dinîna bes miqabil diravê her diravê wê nan xas ête nêv wî diravê wê xazê dene û zarokê Kurdistan pê dene kuştin. Armanca niha em bêjin armanca wan çi ye? Armanca wan hinek hinek dixwazin îro hinek dixwazin mensibê xwe de bimînin, cihê xwe de bimînin, kursîka xwe de bimînin. Ê meha çê ji êzîda vê cihê min bimeşînî ez ê kursîka xwe bidem ê tê. Bes serrastî bimeşînî, êzîdatî bimeşînî, bo milet bişuxulî, bo xelkê Şingalê bişuxulî, bo axa xwe bişuxulî, bo ava xwe bişuxulî. Bo pêşeroja zarokê xwe bişuxulî em ê kuçeya xwe bidinê tê û em em ê ber xulamê ji wî re bin harîkarî ji wî re. Ê armanca wan niha îro kursiyê xwe ve çelibîne îro niha dibêje heçê dibê kursî ji destê me derkef ma hinek jê dibêjin ber kursiya li destê me de bê ma çi hate serê milet ber bête serê milet. Milet mişkilî nîne, li milê wan de mişkilî nîne. Milet bête kuştin, milet bête wêrankirin, milet bête talankirin. Milet çi bi serê milet bê, armanca wan ew e kursîka wan ser kursîka xwe rûnihin û bin xwe tijî dolar bikin. Malê xwe tijî dolar bikin. Naxema wan. Niha la tu çî ser televîzyonê derdikevî Kurdistana me ya Başûr hinek heqîqê nînikî jê nayde. Ma ew jî ew jî ew jî di başûr de dieyîşê û ma ê weka wî jî di başûr de eyîşin nizanin malê dinya dikî kin. Heqê qinîn gijê nayê sera qinînin wan wê rojê ser televîzyonê dertêxist xazê nadenê tê. Yani hel xaz Iraqê de nîne. Yani niha îro bêjin Şingal de tiştê herê bêtementirê ê zehftirê xaza Herêma Kurdistanê xas nîne. Ew niha êrîşê ser Rojava yanî Meclisa Tirkî girte, biryar girte di sal ser ve zêde kirina şerê xwe keweka keweka siyaseta xwe pêş de bide û şerê xwe pêş de bide û bikevête dewleta de dewleta de pêşdebûna xwe çêbike. Ew Tirkiye biryar parlemanê wan ew biryar daye weke meclisa wan ew biryar daye ne hemî dinyayê biryar daye ew biryar biryar heke dewlete min girtî ne li Umem Mutehîde ya meclisa em de bê biryareke giştî waşî çêbibê ew biryar Umem Mutehîde jî karî meclisa em jî karî pêşiya van biryarê em biryareke bi xwe xwe bidin em bikevin erdê dewletekê de dewletekê de erdê wê dagirker bikin. Yanî de ev karê te dexir bê, vî milê de karê te dexir bê. Milê te de jî îro niha em bêhnin milê te de jî 100 sal temam dibê Sykes-Picot 100 salê wê temam dibê ji ber lêvekirina ala esas dinyayê ew fikrê wî ke yanî dinya ê te lêkvekirin jî yanî dera keftê bê bê giştî bigihête xelkê xelkê Tirkiya yanî bêde ser dewleta Tirkiya ve ew Ew xew nika bike dinya bêhlê weka berê Ehdê Etmaniyê dewleta wî pêş de çê û erdê xelkê dest destê Tirkiya de bimîne û piştî 100 salî bêjê ev 100 sal borî niha ev erd ev erd berî 100 salî dîsa hatibû lêk vekirin ev erd dest min bikeve ew ne dibe behwerê dima ew tişt karibê Erdogan pêk bînê. Yani niha milê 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 di de jî Yonan nêzîka 18 teyara jî no newê revalê no kirîne ji ber lêdana Tirkiye. Yani ew Yonanê dibêjê bêjin jî taliya 21 22 de Tirkiye dem nebêjin jî Yonanê dibêjin Yonan jî ser xeterê de. Yani Yonan Ewropa hemû piştê xeteriyê de. Em nebêjin Rojavayê di xeteriyê de ye, em bêjin Başûrê di xeteriyê de ye, Lîbya di xeteriyê de ye, Sûdan di xeteriyê de ye. Yunan jî di xeteriyê de ye. Yani Yunan niha meyza xwe dike Yunan jî di xeteriyê de ye. Ew vî çend kefte çend erdî de gol fikrî wî ke dema 100 sal temam bû Sykes-Picot dema temam bû Ew erdê dest wî ve ête, ew ew niha dinyayê de ew tişt nayête qebûlkirin. Yani êk êk erdê xwe nade te yekî bergehî her tişt çoya no ez xewnekê bibêhnim bêjim şemal Iraqê min bû. Şemalî şemal Sûriyayê min bû. Ev xewnat bêhnê te. Ev xewnat bêhnê te. Û ne bi xwe jî şer dikete. Yani niha mirtezeqa şer dikete, ne bi xwe şer dikete. Heke bi xwe şer dikir, na te hevla hevî kevû Tirkiye de kur li babê Tirkiye de nebû bi xwe. Mirtezeqa şer dikir bi zarokê xelkê ji xaricî xaricî erdê Tirkiye dikete şer. Yanî bête kuştin neyte kuştin ne xema wî ye. Ne gunhê wî pê tê, ew diravê xwe dikete şer. Ew mirtezeqê diravê xwe dikete şer. Ew pêşdebûn bêje ez çim yanî milê dide Îran jî hemberî wê wes'ê minteqê minteqê erebî de bikin ke Şerqil Ewsed de Îran jî qebûl nake. Yanî niha carna dibêje zê bême Şingal. Yanî kul fikrî wî ke bête Şingal wiha bi rehetî bête Şingal. Ne wiha bi rehetî ye. Û êk jî ser me telxikê nateqînê te. Ne êk jî ber me ke bêjin em bêjin xelkê Şingalê yê xelkê Başûr her kî ew dewletê evê evê dikene şer her kî ser misleha xwe meşînê te. Îhtimal niha kev destê Tirkiye em ji binî meîşete me Şingal de nebî. Em neeyîşin jî ji axa Şingal de em neeyîşin jî. Nehlên bieyîşin jî. Heke ew bi zimanê xwe bêje Kurd dik ma dinyayê ço merîx min pê çine merîx mana wê ke yanî bêje ber Kurd ser wişê dinyayê nemîn. Yanî mikarî bêje bêdengîka pir mezin dewletê xebelek her însanekî dinyayê de heye ne besê dewleta de jî. Yanî em bêhnin Tirkiye dixwazê na yanî niha milê milê Rojava de heke bikeve milê Rojava de ne milê Rojava bisekinî. Yanî niha destê xwe kire Tirkiye destê xwe kire destê Filistîn de jî. Yanî milekî de destê xwe kire destê Filistîn de jî. Yanî niha İsraîl jî İsraîl jî teşwîş kefte İsraîl de jî weka em bêjin nexweşî kefte İsraîl dema Tirkiye destê xwe bike destê hewê de yanî ev tiştekî mezin bîra viya. Yanî xewneke mezin bîra viya vê xewnê pêk bînê niza dewlet xwe bêdeng bikin ihtimal hinkî ji xewna xwe pêk bînê. Yanî niha dewlet himit bêdeng in. Yanî em bêjin dewletê herî dinyayê de êt udma yanî 5 dewletê udma Elmanya me îdafî ser kirin bûye 6 dewletê dewletê udma hemî bêdeng in. Çima bêdeng in? Ê her kî çekê xwe firoşe te Tirkiyeyê bêdeng. Elmanya çima bêdeng e? Kêşe Tirkiye. Elmanya salê na 10 milyar dolar çekê xwe firoşe Tirkiye bêdeng e, kêşê bêdeng e. Îro misleha kê dewletê ba Tirkiye havê xwe bêdeng dike. Ev hemû mislehê meşînê ne yani ser wişê dinyayê her misleha xwe meşînê te. Na îro Amerîka gelek silaha bifiroşte de cêşê Tirkî ew dema li wê dirê bêdeng dibê yani heke şer nema ev dewlet çawa silahê xwe bifiroşin heke şer nema çawa silahê xwe bifiroşin. Ya îro me niha behs jî kir çekê kimyawî berdin ma Tirkiye çekê kimyawî çêdike ne ne Tirkiye çekê kimyawî çêdike bes dewleta firoşê tê êk jî Almanya. Êk jî Almanya. Em bêjin dinê de baş hûnin dinê de qasî Kurd Êzidî ê çoyîn Elmanya ne dewletekê ne. Yekî ji wan jî Elmanya wan çeka dete dete Tirkiya ê hem sem serî serê gerîla direşîne wî dermanî. Yanî nihal nihal bêjin minteq vê minteqa de yanî niha nexweşî kefte Îsraîl de jî ber Erdogan destê xwe kire destê Filistîn de jî yanî çoya derg nehişte destê xwe nekire. Û iqtisadiya Erdogan yanî niha şerik çê bibe niha şer Rojava re niha Qewetê bidin Rojava, Rojava re şer bê iqtisadê ê Tirkiye têre Tirkiye nake û û em bêjin hey bike têrê nake tê. Hevçe tewezea xwe kire çend ew bahwerî dike rojikê hî fikrê ê Edmaniya berê serî wî de ye, ê Osmaniya berê serî wî de ye. Ew dixwazê heymenê dîsa çerxa ewsed bike wan minteqeyê erebî. Ew na nikarê heymenên minteqeke bêjin heymenê dewleteka fileh bike na ev tişt nîne. Ew Ew nikarî berî dewleteka filah çê. Resmî ji dil berî dewleteka filah çê heymenê lê bike bes ne bes ew xwazê nefsa berê xezwa ser ereba çê bike û bike bi heymena xwe de û heke vî şiklî ço wê ereba kete bi heymena xwe de jî. Heke vî şiklî ço ereb hemî bêdeng min milet hemî bêdeng bê wê bikeve bi heymena Erdogan de jî. Tirkiya jî digot me Koban rizgar kiriye. Îro îro hem Li milê di de milekî de dibêje Koban rizgar kirî, Erdogan dibêje te erê me rizgar kir. Û li milê di de jî Erdogan dibêje yanî niha çavî lê te ê te Kobanê jî. Kobanê jî dagir ke û bikeve te Kobanê de jî yanî em bêjin yanî niha Kobanê haka çê, Eyn Îsa çê, Yanî pir zehmet e li Sûrî. Yanî ew tewasilê menatiqa ji menatiqa î qut dike. Tenha Erdogan. Yani dibêjê mehma kun çawa jî bû lazim em tewasilê ji mintaqekê mintaqê re hew nebê. Negihêne hevû ditirê jê qut biben êk tî weka êkî tiştekî ji êkî nizanibê em karibin karê xwe bi rêve biben. Wela niha min ji Eyn Îsa re jî karîn bêjin Kobanê jî karin. Xelkê Kobanê ranebite ser xwe destê xwe neke destê êkû dida Erdogan wê bikevite Kobanê de jî. Yanî milikî de Erdogan Biden re nize ijtema bû ijtema nebû Biden re. Heke Biden êk êk cewab da êk peyv da ew ew ê bikevête wan minteqê. Bes peyvika baş jî bêjê ew ê bikevête wan minteqê ê Kobanê wan weka berê bêje wê îbade bike ne hewketa. Weka çawa Efrîn îbade kir li heddin an Efrîn zarokê Efrînê ser jê dikene û jinê Efrînê direvînine û û pîr û kalê wan dikujine wê heft qat pîstir Kobanê jî bike. Roja Koban hatî rizgarkirin yanî em him pê kêfxweş bûn. Weka miletê Şingal himê em pê pê kêfxweş bûn. Yanî nexweşiya wan dîtî di Kobanê de ew nexweşî nîvê jê me bitir dî. Yanî dema me dîtin nexweşiya wan em ji wan bitir nexweş dibûn. Em wê rojê lê lê pîrozî dikin xelkê Kobanê giştî. Yanî dayikê xwe, birêd xwe, bîrêd xwe, zarokêd wan, gêncê wan, keçêd wan em hemî pîrozî dikin. Yanî îro em bêjin de Koban Şingal e û Şingal Koban e. Yanî ferqî nîne. Em bûna êk dema em Seyîde hinek peyvî ji we re gotin wan dayika berê xwe devê zarokê me kir yanî dayikê wan bûn dayikên me. Yanî bûna ruhekî. Û ew ruh dema însan bû ruhekî bawer neke însanê karibê jê qut ke. Ya ma na dema bêjin însan bû ruhekî êk jê qut bike ev tişt nîne. Yanî jê Koban Şingal e, Şingal Koban e. Zarokê çi Şingalê ê Kobanê ne û ê Kobanê ê Şingalê ne. Û em vê rojê hemî xelkê Kobanê pîroz dikin.